Bismillahirrahmanirrahim. Ha van teyrikê Allah Teala min bînin. Deng nîwa û xweş Allah Teala li wa bar kiriye. Ev deng mesela ji ber xwe çênebûye. Ew deng ne ew ji xwe re çêdikin. Allah Teala her teyrikekî dengek lê bar kiriye wî dengî dibêjin. Mesela niha di telefona de deng hene. Ev yek. Maşallah. Hûn bînin. Mesela em vêya û divê telefona hede çiqas zingil ne deng ne wilo melodî ne xweş hene. Ê demê zina Allah Teala her teyrikekî dengek dengek li wa bar kiriye. Ev heywan her yekî û dengekî wilo xweş serê sibeha her wextî ev vî dengê ku Allah Teala li wa bar kiriye wî dengî bi me dine sehkirin. Hadê ku em ji vê nake em ders û îbret bistînin. Çima di telefonekê de deng ji ber xwe çênabin û çima wê ev teyrik ji ber xwe çêbûbê. Mesela rengê wa bi şiklekî ya, şeklê wa, pirtikê wa, dengê wa her yekê bi melodiyekê, bi dengekê, bi stranekê. Heydê teyrikno dengê xwe bikin. Sen pêşî kir. Ha. Deydî teyrik nediye hene bê papaxan. Ev papaxan yanî tu çi gotinê bêjî wê gotina te dubare dikin. Lê fam nake weke te. Ew mana wê, naveroka wê, wateya wê fêm nake. Ha deydî hinek kes jî hene La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dibêjin lê weke papaxana dibêjin. Quran hifz kirine hafiztiya Quranê dikin lê wê Quranê weke papaxana tekrar dikin. Dewletê layîq û demokrat, sîstemê layîq û demokrat bi milletê xwe Quraneke weke papaxana dina ezbere kirin, wa dikine hafiz Lewra ji wê hafiztiya wayê weke papaxana textê wayî kufrê layîqlixê û demokrasiyê nahejê. Ji ciyê xwe milîm santîm nalebitê. Ê ku wê Quranê şîrove dike mana la îlahe îllallah dibêjê, mana tewhîdê dibêjê, mana taxûta dizanê, mana hakimiyetê dizanê, mana bel'ema zanê. Mana Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdulillah gozanê û di dê şîrove kirin sîstemê taxûtî ji wan re misade nakin. Ane wilo ey me. Ane Allah Teala te salekê. Allah Teala te bike alimekî amil û bi ilmê xwe amel bike neke alimekî bel'em yekî weke papaxane ayet firoş û ayet beşedî inşallah. Tamam? Eymen. Mane Bilalê Hebeşî û van sehabiya hê serê ewilê Îslamê de hê Quran hemû nehatibû qey ayetek di ayet, sûretek di sûret nazil bûbûn. Lê belê mana Allahu Ekber zanîbûn. Mana Subhanallah zanîbûn. Mana La ilahe illallah zanîbûn. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Ha ev çar pênc parolê wa Sloganê wan hebûn bi vênakê li hember taxûtê Mekkê Darûnnedwayê wan zalima serî dihildan. Digot Allahu Ekber. Ê herî mezin Allah a. Yanî divê ku Allah hukm li me bike. Em hakimiyeta we, rêveberiya we, qanûnê we li ser xwe qebûl nakin ey muşrikê Mekkê, ey taxûtê Mekkeyê. Mana wê ew bû. Ji ber wê yekê wan muşrikan jî mana Allahu Ekber a ê weke Bilal-i Hebeş eheda wan Subhanallaha wan ku Allah tenzîh dikirin pak û paqij dêrin ji her şirîka. Ji bo ku wan muşrika jî zanîbû ev sehabî bi çi manayê bi çi watê dibê la îlahe îllallah loma nê ev eziyet û îşkence li wa dikirin. Lê ê niha alimê medresane jî îcaze jî standina. Dibê alimê 12 ilim ji ereba bêtir erebî zanê. Lê hê mane îlah nizanê, mane la îlahe îllallah nizanê, tewhîdê nizanê. Allahu Ekber mane wê nizanê. Loma lê tağût jê aciz nabin. Û bi ser de jî maaş hat dinê de. Ya çima Allahu Ekbera Bilalê Hebeş eziyet û îşkence pê ve dihat û çima Allahu Ekbera we pere pê ve tên. Yani tağut çima ji bo Allahu Ekberê azanata pera dê da. Ya eger bi wê Allahu Ekbera ta textê wî zalimî heja havana musade nedikir got li wê de Allahu Ekber bêjî. Ê weke Bilalê Hebeş îşkence li te kirban. Manem li weyme birazî. Allah Teala te salih ke inşallah.